Kêliya dawî. Zilamekî ku ehemmiyet neda li mêjên xwe hebû. Dîsa wek hercar li mêja xwe ya êvarî gelek zêde dereng kir. Bîreka zilam, çima tu li mêjê xwe bi derengî dixî? Tu çima bi min re dixeyidî? Ez li mêjê xwe dikim? Zilam li mêja xwe eda nekir û li koşeyekê rûnişt û raza. Di xewna xwe de dît ku qiyamet rabiye û qelebalix li mehşerê civiya ye. Hine kez ji tirsan direvin û hine kez ji diciyê xwe de hema wisamane. Qey hevnas nedkirin, yek bi yek gazî wan dihat kirin. Terazî hatiye danîn û guneh û xêr dihatin wezinandin. Ehlê cennetê dibirin cennetê û yên cehennemê jî dibirin cehennemê. Zilam kêliyekî fikirî û amelekî wî nebaş nehat bîra wî û wisa got. Min li mêjê xwe dikir û hew dida îbadetên xwe jî bikim. Heta ez jijar û feqîran re jî dibûm alîkar. Tam di wê kêliyê de gazî wî kirin û ew kişandin hîsabê. Ji tirsan piyên wî dilerizîn. Ji ber vê yekê nikaribû biçe. Di zebaniyê cehennemê hatin ketin milê wî û ew bi ber cehennemê vebirin. Zilam, hûn çima me dibin? Ma hûn nizanin dê û bavê min kesên dîndarin û bi rehmin. Melek jêra got, emelê her kesî jêra ye. Nexwe ka emelê min, ka li mêja min. Wî ji qeraxa agir, avêtin nava agir ku di wê kêliyê de zilamekî îxtiyar bi milên wî girtin û ew kişandin jorê. Tu kî? Te ez xelas kirim. Wey Xweda ji te razî be. Ez li mêja te me. Hatim te xelas bikim. Madem tu li mêja minî, çima dereng hatî û min xelas nekirî? Çawa ku te ez li dinyayê bi derengî dikir û dihişt kêliya dawî, min jî li vê derê te hişt kêliya dawî. Zilam di nav xwedan û tirsê de ji xew şiyar bû. Dema ku fehm kir ev xewneke, bê nawî derket. Piştî vê xewnê jî, îdî tu carî li mêjên xwe bi derengî nexist.